Asayîşa Rêveberiya Xweser, helbestvan û nivîskarê Kurd Xemgînê Remo girt. Li gorî zanyariyên Rûdawê roja sêşemê şeşê vê mehê Asayîşa Giştî gazî helbestvan Xemgînê Remo kiribû. Ji wê rojê ve girtiye. Tiştek li ser sedema girtina wî jî nayê zanîn. Di derbarê vê yekê de Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir û got, Ew bê sedem li Dirbêsiyê ji aliyê asayîşê ve hatiye girtin û xwest yekser were azadkirin. Berî niha min ji we re behsa êrişa li ser Xerab Cîr kiribû, ne berî niha yanî ne îro, duh bû. Duh bû me gotibû ku ku bi du dronan êrişî wê bargeha eskerî ya Amerîkî kirine. Xerabilcîr cem Rimêlanê ye li aliyê Dêrika Hemko lê piştî derbasbûna 24 saetan di ser wê êrişê re Amerîkiyan hinek tişt gotin. Gotin ku di wê êrişê de hinek serbazên wan birîndar bûne lê dibêjin berpirsên Amerîkî dibêjin ku serbaz birîna serbazên wan ne zêde. Giran e. Hinek serbazên birîndar ji wir birine cihekî din. Li nêzikî gundên ku li wê derê ne, Kişme û Diwêr li rojhilatê Dêrezorê jî otomobîleke hikûmeta Sûriyê hate bombebarankirin. Di encamê de şeş çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve hatin kuştin, 15 çekdar jî birîndar bûn. Şeva din jî li dijî bargeha Xerabicîr min got li Amerîka Ew êriş pêk hatibû, ev jî dîmenên wê êrişa li ser Xerab el Cîr in. Li ser vê êrişa Xerab el Cîr, berpirsekî serbazî yê Amerîkî ji ajansa Reuters re got, di êrişê de ku bi dronan pêk hat ziyanên canî jî çêbûne, lê tenê got birîndar hene. Wekî din behsa ti encameke din ya wê êrişê nekir. Ji ber ku kehrebe tune, muwelîde baş kar nakin. Kehrebe bi zorê tê, kehreba giştî. Muwelîde jî empêrên wên pir biha ne. Têra xelkê nake. Xelk çi dike? Ji neçarî berê xwe dide enerjiya kehreba alternatîf, ew jî enerjiya rojê ye, bûye çareseriyeke din ji bo peydakirina kehrebê li Rojavayê Kurdistanê. Êdî hejmareke zêde ji gundên Rojavayê Kurdistanê jî dest bi kehrebaya dest ji kehreba hikûmetî hikûmî berdane û dest bi danîna panelên enerjiya rojê kirine, lewheyanî. Herî zêde jî xelkê gundan wî tiştî dike. Çima? Ji ber ku bîrên xwe pê yanî dişixulînin, bi wê enerjiya rojê çandiniyê dikin, avê vedixwin û gemar çênabe. Yanî enerjiya rojê ew sîstem ji hemû alî ve baş e. Hem erzan e, binêr, hem paqij e, hem ava xwe vedixwî, ava pak vedixwî, hem bîra xwe pê avê ji bîran dikişînî, hem jî Eger tu muzare bî, cotkar bî, çandiniya xwe pê dikî, avdanê yanî. Xelkê gundan dibêjin êdî mineta wan û jenerator û kehreba giştî nema. Enerjiya alternatîf anko vebijêrk bûye bijardeya xelkê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber tunebûna elektrîkê, şêniyên gund û bajaran êdî enerjiya rojê bi kar tînin. Gundê Himara li navçeya Sinceqê li başûrê Tirbespiyê yek ji gundên ku bi sedema tunebûna elektrîkê ziwa û tî mabû. Lê bi cîbicîkirina vî projeyê enerjiya rojê, û bi karxistina bîra avê gund hat vejandin. Proje bi hevkarî û piştevaniya revenda gund hat peredarkirin û cîbicîkirin. Bi rastî wekû pêşxerî ya gundê me giştî bû. Di cih de me komîteke xwe li vê de li Ewropa ava kir û yek jî li Kurdistanê û yek jî li Qamişlo û yek jî li gund. Gundiyê me hemû bi enerjiyeke xurt, moraleke gelekî bilind tevû bûn û projeya me bi ser ket. Ev proje hay pîroz ji gundiya re tev de pîroz bî. Cîbicîkirina vî projeyî şêniyên gund kêfxweş û spasdar kirin. Wa saeta we xweş, mala we feceriya be. Wa em xistine xwedî av. Xwedî tiştê we kir, kesî nekir. Yanî gundî heme. Ji vê dê heta wê dê têne çavê we û saeta we xweş û malî ava. Piştevanên vê projeyê hêvî dikin ku ev ezmûn li navçeyê belav bibe. Bi rastî ev projeya me li gundê Himara ji bo peydakirina avê bû. Niha rewşa avê gelekî baş bûa. Em hêvîdar in ku ev tecrîbe bibe nimûneyek Ji ve gundê me yê dî re jî ew jî xelkê wê ne alîkar bin gundiyê xwe re ji bo em karibin gundê xwe dîsa ava bikin û şênahiyê lê bêhtir bikin û em dawiyê li penaberiyê bênin silav ji hemî gundiya re. Projeyên enerjiya rojê li Rojavayê Kurdistanê bi berferehî êdî belav dibin. Ew hem elektrîkê hem avê bi paqijî û jîngedostiyê dabîn dikin. Hisên Omer, Rûdaw.